Em naveroka civîna xwe doh ji wer bidine diyarkirin ya ku me li Wezareta Derveyî Nerwicî kir bi du pisporê du şêwirmendê paye bilind re bi rastî ji wezaretê ku di ofîsa Rojhilata Navîn û û Bakurê Efrîqyayê de kar dikin, yek ji wa berpirsê doseya Sûrî ye birêz Andêr Şivête û herwiha adî jî nûnera taybet a wezaretê ye ji bo Iraq û Sûriyê birêz Hîlda Haraldstad. Şanda me jî pêkhatî bû ji sê kes e, Serokê Encûmenê û herwiha du endamê Komîta Rêvebir di şandê de bûn, herduk jî birêz Mehmûd Melle Elî û herwiha birêz Esed Delî bûn yê ku li gel min bûn. Me ev rewşa giştî a Kurda ji war da diyarkirin. Me ev binpêkirinê mafê mirova û te'deya li Kurdê me tê bi taybetî di her sê herêmê ku dagîrkirî ne ji aliyê grûpê çekdar ve û jêr kontrola desthilatdariya dagirkerê Tirk me ji wara xwe şik li evaya da diyarkirin. Me ji xwest ku hin xuleyên rahênanê yan jî em bêjin kursên perwerdê ê dîplomasiyê ê warê ragihandinê, medyayê yan jî kursên li ser demokrasiyê û mafê mirova çend kursên wiha cor bi cor me xwestin ji bo kadrên pêşerojê ku karibin herêma me bi rengekî baş bi rê ve bibin. Ew jî me ji wan a xwestin. Me hin menhê xwendinê ji bo tulabê kurda ji war xwestin. Me ji war da diyarkirin ku tulabê me gelek tadil wiha hatiye û hûn karibin vê xizmeta însanî ji me re bikin em ê pir memnûnê we bin. Her wiha me rola way giring di NATOyê de û di Encûmena Ewlekariyê de jî da diyarkirin. Me ji wa re pîroz jî kir endamtiya wa di Encûmena Ewlekariyê de û me ji wa xwest ku karibin wek divê giringiyê carê bidine doza Kurd dema ku gengeşe di civatê way fermî de bibin. Helbeta ji yekê heyva diha ev heyva diha niha em tê de wek divê cihê wa tekezbûyî ye di hundirê Encûmena Ewlekariyê de lê ji yekê heyva yekê 2021ê civînê way fermî îdî wê li wir dest pê bikin weke divê her heyvekê her demekê civînê fermî di ser va mesela gengeşê tê. Ewana bi rengekî baş û bi nirxekî wek divê vekirî yanî baş bala xwe didane pirs û û bersiv û bilgename û wênê û tiştê ê ku ji aliyê me ketine destê wa de wextekî baş jî danê de yanî ji 3:30 heta 4 kêm 20 deqe civata me dirêj kir. Bi rastî gelek caran em dicivin civatê me nagihine wî wextî wilqasî dirêj nakin vê carê gelkî wext dane civata me. Ewana jî yanî bi taybetî ew nûnera taybet a wezaretê ji bo karûbarê Sûriye û Iraqê Hîlda Haraldstad rastî pêşwaziyeke gelekî germ li me kir ji ber ku carayekî bû me ew didît. Ev êdî Andêrş me gelek cara dîtiye û ew Andêrş bû delîl ji me re ku pênasiyê bi vê anû re çêbikin. Ew wî ji me xwest got vê ûn wê nas kin ji bo pêşerojê karûbarê we pê re ye. Ew ê jî kêfxweşiya xwe da diyarkirin û bi rastî got ana berî ez werime civatê vê civînê bi ribek saet ez li gel James Jeffrey diştexilîm. Ji bo va meselê hana bi giştî gelek ji van û qatê ku niha hûn behs jî dikin bi rastî em li ser wa jî ştexilîne bi taybetî mesela grûpê çekdar û û hinekî jî li ser mesela DAIŞ'ê wa jî ji me re got ku em ştexilîne ew James Jeffrey wa îca hûrguliyê wêna bi timamî ji me re negotin got yanî em pev re ştexilîn berî zor me civatê. Û ji me jî xwestin bi rastî got divê ev civînê we berdewam bin. Em dibînin ev civînê we fêde ne û ev zanyariyê we ji me re lazim in. Di pêşerojê de dibê ku her demekê em û hûn bi hevdû re rûnin û soz jî dane me dawiyê ev xwestekê me xwestin û wana û bi cidî rakirin û dîraseyeke baş li wa bikin û bersiva jî ji me re vegerênin. Bi vî rengî em gihane dawiya civîna xwe.